wek kurek te çi gazinde li ser xwestina zêran heye? Yanî vi gavkê wextê mirov bada dê çi jinekê bixwazitin, hevjînê pêk bînitin. Dê seketê maleka zengîn e, mala diya feqîr e ya bîkê. Nabêjtê bo min zêra filan hinde zêrî çêke. Dizanît maleka zengîn e dibêjte herim keyfa xwe bo min çêke. Mala zengîn jî paş xwe şerm e elesas yanî vî vi gavkê. Dê çî dibayê 400 500 gramê zêrî bo çêketin. Yanî keyseka mezin e yanî vi gavkê li ser ya mala dî eger ew teleb ken bo baştir e ya ji min ve zêrî teleb ken. Xwestina gelek zêran aya dê xêzanî bextewer ketin yan ne? Xwedê ya ji min ve çi bextewerî te danîne eger dilî kurkî viya yanî kiçikê kurek viya û ew dî çi bextewerî te danîne. Çaku bextewer neketin pa bo çi hênda teleb dikin? Teleb yanî vi gavkê edetekê lê hatiya zêrî. Yanî edeteke hema hemî tişt edet e vi gavkê. Zêr jî ya bi edet vi gavkê wekî telebiyat. Berî noke digot nextê heyîn. Noke nextê qet ekirîn berê şîna 200 gramayê dikirîna 400 û 500. Erê ew zêre dê zava bîg her îstîfadê jê ken. Bes heke barê zavayê wasa giran kir ku deyndar kir yanî ez bêjim tiştekî xelet e. Gelekê teyn meselen bî yanî ku dibêjin bî ku zava hevala an hejê diket û heke zavayê feqîr bît û barê wî giran kir ev e neşiya xwest ev e dibîte tiştekî meselen wekî qeyranekê an jî wekî ku negihîte mirada xwe ku hasil bî mirada. Bextewerî di xwestina gelek zêran de heye? Xwedê du terefa terefekî ew êkî ne. Hindek yê tenke kiçik gele hezêra dikin û dibêjin dê malê me jî ew diya me jî bîte zêr. Bes wekî zava an jî kurek cehil ez bijim hemiya pêçîna bît ew tiştê wesayê giran û 400 gram û 500 gram bû wa dirist kin û çêkin. Bîk demê têne zêrê dikirin, çendê û çawa dikirin? Ev xwe piştî ev borê iqtisadî li devera me peyda bû. Şiklekî gelek kêm zêrî gelek kêm xwazin 200 gram cew mîde dîf mala zavay. Ka şendê çendê biçiye hey 300 gram biçiye hey 500 gram biçiye hey kêmtir ev bes teqrîbî em şên bêjin hududê 200 gram in. Te çi heye bi wan kiça bêje ew ê gelek zêrî dixwazin? Em hêvîdarên dîf zirofê mala zavay dixwazin yanî dîf mala zavay heke hebê ew jî hesîn gelekî bike bes heke nebit yê hey jî dilê firişt. Xwestina gelek zêran nabî te egerê qeyrebûna kiçan ku kiç cihê xwe da bimînin? Belê. Belê û ev tişteş xelet e. Ji ber zanî çawa hindek kiçik heye meselen dibêjît min hosa zêr divêt, min hosa divêt, hinde divêt. Xwe zelam eger çê xir tişta bû kiçika diket. Dirist e an na? Bes pîç pîç e. Yani ne êk car. Hey meselen wez'ê wî ne hinde ye. Bes mustaqbelen xir tişta dî bo wî çêket. Baş e çi bihête kirin da ku ev tişte nemînîtin? Xwedê ez hez kem piçek kiçik an bina malê kiçikê miraatê cihêlê bikin. Ew ê ke dê ji te daxwaziya wan piçek miraatê wan bikin. Tu wek kiçek te çi heye bi wan kiça bêjî ew ên gelek zêrî daxwaz dikin ji mala kurd? Xwedê min ez bêjime te yanî vê govê ne wezê gelek neyê xweş e mirov gelê zêrî bixwazîtin û kiç jî tu vî harîkariya ku rê biketin gelê zêrî nexwazît tu bi qeyrana nû ken ne gelek demekê yekê baş e mirov zêrî bixwazin yanî çend kêmtir bixwazît zêrî yanî sangawê pitire ji ev kurê. Xwedê ma çi bêjime te yanî yanî da da keşxeçiya xwe pê ve da pê xwe can ke zerî yanî bixwe ke heş kirê bike zêrî gelekê naxwazîtin. Yanî çend pê çê bû hindê bixwazin. Te çi heye bi wan kiça bêjî ew ê gelek zêrî daxwaz dikin? Divê dî kiçik jî vî barû di xwe bizanîtin çunkî neyê aram e û heke kiçik heş kurkik jî bike ne hewce çi zêra ye eş min ve û heku barû di xwe aram bû paşî bila bi xwe wê gavê ka çi divê bike. Em çi bikin da ku ev tişte nemînîtin gelek zêrî daxwaz nekin? Hema bila zêra daxwaz neke. Tu wek keçek tu çi dibêjî wan kiçika ew ê gelek zêrî daxwaz ji bina mala Tirkî dikin? Ez dibînim neye cane daxwaza zêrî dikin. Yanî heger zelamê baş bit ew zêr e. Hema ez sosa dibînim. Bitir ne. Aya bextewerî di vê tiştê de heye ku gelek zêrî daxwaz bikin? Ne ne bextewerî hiç nîne. Eger zêrî daxwaz ket ke ino firotin e. Min daxwazî min li kiçekan ev ye. کە لە وەختی شایی کردن و پێگەیشتن لەگەڵ هاوسەرەکەیانە زۆر داخوازی زێر نەکەن چون ئەساسی ژیان زێر نییە مادیات نییە ئەساسی ژیان خۆشەویستیە ئەوەیە بە نەزەر من. خەلکی ئیران یەعنی گەلێک داخوازیا زێر دکەن دەما tên کچکێ دخوازن؟ نا بەرێ وابوو بەس ئیسە نا. موهیم گرینگ ئەوەیە. چی داخواز کەن؟ بەس ژیانێکی ئارام خۆش گەل مێرێ خۆ باش بن یانی یەکتر خۆش بن ئەوەیە. تو وەک زێڕینگرێک بیک دەمێ tên زێڕی ئێتکڕن چاوە و چەند دێتکڕن؟ خودی مانێ زێڕینگری هەر ڕۆژ سعرێکە یانی بسعرا ڕۆژێیە. و دیف کڕینێ ژی 250 300 غرامن بیکێت ڤێ گاڤێ ئەغلەب یعنی 180 و سای ژ بل یەکێ زەنگین بیت مەسەلەن منەت پارا نەبیت هەما بکیلۆ بەس یعنی شی عەلە شی 250 حتا 300 ناوسا. جارێکی دیتیە خێزانێکت هاتین زێڕی بکڕن ژێک دلمایی ماینە. خودیت ژێک دلماین ماین بەس حتا حدێک یعنی ژێک ڤە نەبووینە بەس گازندەیت هەبووین پتپتا هەبوو یەک تشتەیت هەبووین بەس قەسیا ژێک ڤە بوونە ژێک ڤە نەبووینە لڤرێ سەرا زێڕا. بلا بخو زێڕی داخواز کەن مانێ دە سوبای جودام دا بخو بدەنە پارچەکە عەردێکی بخو بدەنە شقێکی تشتێکی یعنی زێر چ زێڕی خسارە نابین چ بوو چ بوو کچکی نینە ما کچک دە چ زێڕە گەت هەر بوو ماڵا زاواینێ بەس یعنی وەکی تشتێکیە دێ بۆ وەکی ڕەسیدێکیە دێ بۆ خۆ فرۆشی دەدە تشتێکی. بیک عادەتەن قایشێ تەلەب کەت یعنی بەری ئەف ئەزما اقتصادی بێتن باش بوو یعنی 400 غرام 500 غرام بیکێ تەلەب کرن بەس نوکە ئەکید 500 سەدی هاتیە خوار یعنی کەنە 200 250 گەلێ گەلێک 300 زێدەتر نە. چ هەیە بۆ وان کچا بێژی ئەوێ گەلێک زێری داخاز کەن تایبەت ڤێ وەزعێ نوکێ دە. باوەر بکە ez bijim ne gelek و باشە یعنی زێر ڕاستە مفایە بوو کچکێ ژی بوو کورکی ژی بەس نوکە زروف ناخوازن کو گەلێکی بخوازتن بیک یعنی هاریکاری گەلەک و باشە چ بوو زەڵامی بیت ئان ژی بوو کچکێ بیتن. بەختەوەرییا خێزانی داخاز کرنا گەلێک زێری دایە؟ ئەب خو تو دزانی یعنی هین ژنک ئان کچک گەلێک حەی زێری تیەن بەس دیف زروف های برا نوکە نە باشە ژی یعنی باشە نوکە گەلێک خوش بەلێ ئەیا تێدا هەی گەلێک هاریکاری های کو دتکەن یعنی هاریکاری گەلێک هەش ڕەخی بیکەوە. وەکی زێری بۆ ژنکە تەڵەبی بکە زەواجی بکات ڕاستی تشتێکی ناجوانە گەلە زێری تەڵەب بکەن چونکو تشتێکی کرێتە ئەس خۆی نەرویج هاتیم ئەس 17 ساڵە لە نەرویج هەموو عالەم ڕسکێکە حەلاقەکە تەڵەب بکات عەشقەوە ئەوە نەوەک کیلۆیەکە زێری یان دو کیلۆی زێر یان 600 غرام زێری تەسیری جحێلی بکەن ئەکیدی بتە قەرەبوونەوە و زەحمەت بیت مەسەن بۆ هیچ جحێلی دەست ناخوازیت بی تشتی تەڵەب بکات مەسەن گەلە زێری تەڵەب بکات ئەوی جحێلی دێت نەشید بی زێری خرێ بکڕیت کچیش دی بیتە قەیرە کەفتەوێر و کوڕیش دی بیتە بێژیت وەکی مۆدێلێک یا دەرکەتی. مۆدێلە یان؟ ما مۆدێلە لە کوردستان یا بۆیە مۆدێل هەکە لە ئەوروپا تشتە نینە. چ بهێتە کرن داکو ئەف مۆدێلە پچەک کێم ببیتن؟ ئەم ئابلا بەتال کەم خۆ حەلەقەکێ وەکی نیشان یا تشتێکی نیشان بی زەواجا کری و بۆ دیار بیت و بەسە. تو وەک گەنجێک تا چ گازندە هەنە لەسەر خواستنا زێری؟ بەڵێ پێشەکی بەخێراتنتان دەکەین بەخێر بێن بابەتێکی جوانە بەڕاستی زێر ئەڵێن ئەتوانین پێناسەیەکی کورتی زێڕ بکەین زێڕ ئەو ئاسنەیە ئەو ئاسنە سەخیفەیە کە نیوەی بەڕاستی یعنی نیوەی کچ و کوڕی کۆمەڵگای ئێمەی کردە قەیرە جا تایبەت چ کچێرەی چ کوڕێرەی یعنی بەڕاستی زێڕ بۆتە شتێکی وا یعنی سەردەمانە کچەکان بەکاری دێنن ڕاستە شتەکان جوانە بۆ جوانی بەکار دێندرێ بەڵام بەڕاستی تەڵەبیان زۆرە کچەکان لەسەر زێڕ و ئەوانە پێم وایە زێڕ ئەو ئەو وات ناکە کە دڵخۆش بکە لە ژیانی خۆتەوە دڵخۆش ناکە بە دڵنیایەوە زێڕ هۆکارێک نییە بۆ دڵخۆش بوون شتێکە بۆ سەردەمیە دڵخۆشتە تەنها بۆ جوانکاریە و ڕووکەشیە پێشاندە و تەواو وەم وەکم گەنجێکش پێم وایە بەڕاستی کچ ئەمەش بە شوێنی جوگرافیا ئەگۆڕێ یعنی تایبەت بڵێین خەڵکی بادینان داوای زێڕی زۆر ئەکەن وەکو مەنتیقەی سلێمانی وا نییە تایبەت سلێمانی هەولێر. مەنتەقەی سلێمانی یەعنی گەلەک زێری داخواست ناکەن؟ نەوەڵا نەوەڵا ئەوەی بەلایانەوە گرینگ نەبی لەگەڵ ڕێزم بۆیان بۆ هەموو کچەکان ئەوەی بەلایان گرینگ نەبی زێڕ. خەلکێ کیڤەی؟ من خەلکی خەلیفانم پارێزگای هەولێرم. لوێرێ چەند زێری دخوازن؟ وەڵایی لە مەتی خۆمان باوەڕکە وەکو سوننەتی پێغەمبەر 25 20 یعنی لە نۆزەی بۆ 25 بەڵام ئەوەندەی لای سلێمانی شار ئەوەندەی زیاتر نییە یعنی زۆر تەڵەبی زێڕ چی ناکەن ئەوەی بەلایان گرنگ بی دڵخۆشی کچەکەی و دڵخۆشی کوڕەکەی و ماڵی خۆیان سەربەخۆی بەڵام وەڵایی بەداخەوە بۆ بادینان بەڕاستی داوای. دیتنا تا چ بکەێت خەلکی بادینان چ بکەن تاکو ئەف دیاردە نەمینیت کچ گەلەک زێڕی نەخوازیت؟ وەڵایی خۆزگە بە قسەی من چارەسەرە بوو من قوتابی زانکۆمە لێرە چوار ساڵ لێرە ئەخینم ئەگەر بە قسەی من چارەسەر بی من ئەو پەیامەم بۆ ئەوانەیە هیوادارم یەعنی کوڕەکان یان هەر بە خۆتان و وە کوڕەکانیش با نەبنە قەیرە زیاتر لەوە با زیاتر قەیرە نەبن تەمەن با تێنەپەڕی بە زێڕۆوانە کوڕێک ئەگەر بێتە داخوازتان داوای زێڕی زۆری مەکەن چونکە زێڕ هۆکارێک نیە بۆ دڵخۆش بوونت لە ژیان و تەنها داوای شتێکی سادە بکەن و هەروەکو پێغەمبەر صلی اللە علیە وسلم 19 بۆ 25 ئەوەندەی زیاتر نییە پێم وایە زێڕش هۆکارێک نیە بۆ دڵخۆش بوونی کچ و ئەوانە هیوادارم داوای زێڕ زۆر نەکەن. زێر هۆکارێک نییە بۆ دڵخۆشبوون چونکە زۆربەی کچان بە دوای زێر کەوتون زێر ئەو شتە نییە کە بیری لێ دەکەنەوە زێر هۆکاری دڵخۆشبوونی نێوان کچ و کوڕ تەنها ئەو شتێنە ناو دڵیاندا ئەو ئەو ئامانجەی کە بۆی تێدەکۆشن بۆ ئەوەی بەدەستی بێنن زێر شتێکە کە تەنها شتێکی مادیە تەنها شتێکی مادیە بۆ ئەوەی شتێکی پێ پێ بگەێنی ئەنجام یان شتێکی تاو نییە بۆ دڵخۆشبوونی گەنجەکان هیوادارشم وایە ئەو کچانی کە زۆر داوای زێڕ دەکەن ئەو شتەی بەلانێن چونکە خۆشەویستی کچ و کوڕ تەنها زێڕ نییە تەنها ئەو شتێک کە بۆی تێدەکۆشن ئەو شتێک کە لە خەیاڵیاندایە بەدی بێنن هەروەها داوا لە هەموو کوڕ و کچان دەکەم زێڕ ئاسنێکە تەنها بۆ جوانیە نەک بۆ ئەوەی کە دڵی پێ خۆشکەی زێڕ ئەوە نییە کە بیری لێ دەکەنەوە بڵێن زۆربەی سەرکردەکان یان ئەوانەی ڕابردوو بە زێڕ بەناوبانگ ئەوە تەنها بۆ دەسەڵاتە زێڕ و پارە دەبێتە ئەگەری دروستبوونی زۆربوونی قەیران لە نێوان کوڕ و کچەکاندا هەروە ڕێگرێکە لە بێنەوان لە نێوان خۆشەویستەکاندا زۆربەی دایک و باوکان ئەگەر کوڕێک دەچێت داوای کچەکانیان زێڕیان زێڕێکی زۆری داوای لێ دەکەن ئەش دەبێتە هۆی ئەگەری ئەوەی کە کوڕ و کچە پێک نەگەن خۆشەویستی نێوانیان بەکار نێنە ناو یەکتریدا. وە گەنجەک تا چ گازندە سەر خواستنا زێڕی هەیە وەک ئەم بینین ڤێ قۆناغێ دا کچ کچێن مە گەلەک داخوازیا زێڕی دکەن. خودی ڤێ قەیرانا ڤێ گاڤێ ئەم ملەتێ مە تێدا و ئەم کورد تێدا و ڤێ ڤا مشکیلا و ڤا شەڕا و قەیران ژی تو زانی ئێک دی فێکێ و کچکێت مە ژی خودی زاند وەختێ ئێک چ دخوازت قاویش دەست پێکە و نزا چێ و چۆ لێ تو درێژ بن. ڤجا ژ بەر ڤی تشتی چێت بت بتە کچک بنە قەیرەت ماڵ دا یعنی ئەف کچە نەشن نەشن پشیکە نەشن گەل ڤجا ش بلین دێ گاڤ چێت بتێ کە حاشێ کێت کەت ئەو دێت ناف خدا شولا خود درست کەن دبشتی من هەندە زێڕا نەخوازم هەندە پێ چێ نابێت ڤی گاڤ هەمیل سەر ڕاتبا و هەمیل یعنی دیف معاشە یای شرطە یای پێشمەرگە ئەگەر کابرای نەشی چ شولا بکەت یە شولایگی بکەت چ دهاتیە و سانینە چونکو یدمە نە ڕاتبە نە شولە نە چ تش نینە و ئەو ژی هەر زێڕ و زێڕ ڕاستی دێ کوڕگن مە ژی مینە بێژن و کچگن مە ژی مینە سەر گوێت ڤا بخۆن. باشە بەختەوەریا خێزانێ خواستنا گەلەک زێرا دایە؟ نەخێر چونکو ڤگاڤ ما بو چێ هەگە تە هندی تە پارە هەبت بەس وەختی تە چ خوشی نەبت وەختی تە چ تو ماڵا خو پێک خوش نەبن یعنی هەمی گاڤا نا بەینەوە نەخوش بت و تو نەشی چ بژی ما پارە بو چێ وەکی چاڤلێکردنەکی هەلدەف مە نە وەختێک دبت وەی پا وها قاویش هەی چا منینە وەی پا وها نزا چی هەی چا منینە بتە چاڤلێکردن کچکت مەژی ڤگاڤی ناسع یعنی کا کی کی باشە کی دێ بکێروێت کی دێشێت خودان کە دێشێت عیالەکی باشی هەبت دبن وێ زەنگینە بلای پیر بت بلای کرێت بت بلای وسا بت ئەما درستە شتێکی گەلێکی جوانە ئەگەر دو حەشیک و دو بکەن و داخوازەوە زێڕ نابت یعنی چاڤیوال حەشی کردنەوە بت چاڤیوال پاشا ڕۆژەوە بت زاروکێت وە بت نە چاڤیوال هەندی بت بێژت کادو ئەز شیڤی بکەم ئەز حەشڤی بکەم یە زەنگینە ما بۆ چێ دو حەش زەنگینی بکەی گەلێکی هەین زەنگینن بەس مقابل زەنگینیا خود چنینن. تو وە کورەک تە چ گازندە سەر خواستنا زێڕی هەیە؟ ڕاستی نکە وەکی ئەم بینین یعنی بارابترا خەلکێ مە وەختی کچێت خود دەنەشی یعنی داخوازا گەلەک یعنی گەلەک زێڕات کەن و ئەف کچکێت نکە بارابتر یعنی ناسەکەنە ئەخلاقێ گەنجا یان ژی کا ماڵاویا چایە یان بنەماڵ یعنی بارابتر یعنی. Îlle taleba zêrekê mezin bikin yanî. Geleka zehmet ketî bo gencî ku heta meselen vigavkê jinkekê bixwazit. Gelekê hey meselen neyê teîne di xwe re nabînitin. Meselen kiçikekê bixwazit yan jî bêjte mal ku meselen min divê te jinê bîne bi sebeb ku zêrê giran e jî û daxwaza gelek zêrê jî tête kirin. Daxwazkirina gelek zêra nabîte gerek qeyrebûna kiçan? Belê rastî eve jî êk sebeba ye yanî gelek kiçik mîna di mala xwe de sebeb yanî daxwaziyê te gelek in û tiştê kêm qanî nebin yanî meselen bi zêrekê kêm qanî nebin ku şînekin û di mahekê de mîna li malê xwe dê wekî dibêjin dê pîr bin li malê xwe ji qesta. Çi bihête kirin da ku ev tişte nemînî tim piçek kêm bibîtin? Rastî ev dayî re kirêt e yanî yaş min ve bila kiçikêt me guhê xwe nedene meselen hevalêt xwe yan jî mirovêt xwe meselen Eger rizqek bo hat hema tiştekê kêm jî bît bes her du bi serêk ve bin bila şîpê biketin tiştekê adî yanî zêr ne qiyas e ya ji min ve. Demê kurd çî kiçikê dixwazîtin mala kiçikê gelek zêrî daxwaz kin yan jî kiçik gelek zêrî daxwaz dikin. Xwedê wekî ez tê digehim yanî bi reya min berê ev modêle hebî bes vê gavê halê hazir ev modêle nemaye. Yanî ez bavkî gelek car dibînim gel yanî heval û ew dixwe ez bibînim ev bavkî dilê kiçikê bîtin ez bim 40 zêrê wesayê qewînîne. Ser çi esas nemaye ev? Xwedê berê wekî berê bî gelek car dibînim belê ev modêle yanî dibêjin ev çite modêle bes vê gavê ez bi reya min ev modêle nemaye ema bavkî bîya bi reya Yanî başiyê û ewê dî heke bi dilê kurê, dilê kiçikê bît û kurkî bît ez bim zêr xwastin nekî bi dilê birakî ez tê diyem gele nayê te xwastin yanî xura me ka kêm tê te xwastin. Ya zêrî ma heke heşê ku dibken gelek têgihiştî bin zêr ne mişkîle ji me bes zirûfa vê gavê jî êk can yanî kiçik teleb ya zêrî diketin wan de rafis diketin Şin ve neştêkê cane. Şime têgihiştin hebe ji xirê çêtir e, ne îla zêr bitin an malê dinyaya bit. Hema ji heyateke xwe ji gelek qet înê ne îla bi zêrî bit an malê bit, zewarê bit, xanê bit. Bes têgihiştin heyata mirîva xweş bitin. Gelek ku binî meselen zêr dixwazin, ew dixwazin bes piştî ingisekî naguncit gelê ku di ne îla malê dinyayê bit. Ango bextewerî di vê tiştê de Ne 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 ez bi gelên din nînim. Xweş e kir bextewerî di vê hindê de nebîtin. Boçî hinde daxwaziya zêrî Xwedê vê ca Weş min ve tiştekî kirê te û neyê cana ne pindê ne zêrî ya tu bi zêrî gele bixwazî heta ku tu bijî ez ew ê bes bît bî ku tu gele zêrî bixwazî bi ca bo kurkî şik çi bitin û ev ê meselen taleb ya zêrî kir belkî zirûfê tu nexwazin sibayî ew zêre bû nema eve çira te ve nema serî zêrî ya kurek meselen ket feqîr bû ma ne hemiyê te lê gavê gele cî heleyê dibîn meselen meselen barî û giran ke bi zêrî Piştî hingê meselen kurkî ne îla zêr meselen sibê xanî dibe çiqe bit moka çi dibit mane dê yê zêra kurkî bel dibit dibit bo mo çime ji dervey welatî. Eve xir sebebit ez zêra tendîne vê gavê gelek kiçik mon şîne girîn meselen di zêrî xwazin an dê taleb ya sêgê dîken zêdê taqata kurkî gelek. Dîtina te xwastina gelek zêra nabî te egerê qeyre bûna kiçan ku kiç di mala xwe de bimînîtin? Xwedê dîtina min wekî vê gavê mujtemeyê me am Xwastina zêra wekî berê gele nemaye. Bes heke hebe jî xwastina zêra dîf mujtemeyê vê gavê dîf wez'ê vê gavê pare nîne alemê tu zanî çawa ye wez'ekê malî serhemiya dahatî belê gelek e yanî zerara xwe hey. Xwastina zêra gelek e heke bête xwastin gelek e. Xwedê bextewêrê çi ye hema hat û çû dê wekî bîn zêrî daxwaz ketin bo misteqbelekê dahatiyeke ew jî heke wekî dibînin sibehî dê her mihtac bî her bo zelamî ziviriktin. Xwedê ez dibêjim ê piçekê barê cihêla sivik kem baştir e. Her bi wan jî baş e. Gelekê teng bû wisa dilê ketiye yekê qane jî bûn bes barî wî giran kirî gele zêre dixwastîn. Daxwaz ji hemî kiçê di kurd dikem. Alîkariya cihêlê di me biken. Hem jî navbeyna kiçikê û kurkê de tawafiq hebîtin, zêr nabine mişkîle. Ve wekî dibêjin dibîte malê dinya ye. Malê dinya jî mezin dibêjin qirêja desta ye dihêt û dihiştin. Ev rûkê îhtîmala ye hey bû kîloyekê çêketin. Ihtimala pitir ji kîloyekê çêket belkê sibehî zurûfek ser da bihêt hemiyê firoşîtin û tiştek jî nebîtin. Û yê hey jî belkî feqîr e nûke ihtimala 100 ğrama ka dêşê dibû çêket an bûna çêket. Bes sibehî Xwedê kerem gel kir belkê dêşê di kîloyekê do kîlo hebû çêketin. Bes ehim şî tawafiq navbeyna kiçkê û kurkî da hebîtin jiyana xwe xweş kin bê meşakil bîtin. Bîneran. Piştî ku çendîn bîr û boçûnên cêwaz li ser kirîna zêrî hatîne gengeşekirin, hêvîdarîn meşiya bît çendek xizmeta heweyên berêz kirbît û em mêhvanên rih sivik bîn li malên hewe hemiyan. Herwesa hêvîdarîn demê pêk înana xêzaneka bextewer, xastina zêran nebite egerê helweşandina vê xêzanê. Ta xeleka kadî, Xwedê digel hewe bît.